Emberi xwedidine wana Bakurê Kurdistanê li zanilgeha 100. yıl li wanê pêncemîn sempozyûma Kurdzayetî tê derxistin. Sempozyûm ji aliyê Enstîtuya Zimanê Kurdî ve birêve diçe li ser vê mijarê jî hevkarê min Abdusselam Akincîn hal gel mine, ji wanê li gel mine. Abdusselam, dema te xweş bes xwazim bizanibim. Balê dikşînê li ser çi mijarên ku girêdayî pirsa Kurdî nedibane rojanda? Bəli, Rauj baş, Süreyyaj, Bajare Serhade, Juvane, Cizan'ın 100. yıl 5 beri binerin MMS sempozyumaki gele girin ki breve deçek ve Benjamin sempozyuma nav devleti ya alim, entelektüel, üniviskari Kurt Mele Mahmud Bazidi udisa her vaha diplomat Rusi, bazı ve Polonya, Kurdolog, Aleksandr August Jaba Serwan, Gotar yeben peşkeşkirin sempozyum İro Despekir ye sebep dawî bibe bi giştî 37 akademisyen yed derbarê kar û xebatên Aleksandr Jaba û Mele Mahmud Bazidî yed derbarên Kurdî de gotarên xwe pêşkeş bikin. Ne tenê ji zanîngehên Tirkiye Bakur ez wî jî bêjim ji Hollandayê, ji Rûsyayê, ji Georgiyayê, ji Îranê, ji Herêma Kurdistanê û dîsa ji Almanyayê jî akademisyen, profesör, doktor û doçent hene yed derbarê wan da gotarin xoş peşkeş bikin. Her vaha jizanengeyin Mardin, Şırnak, Muş, Çevlik, Ankara, Agri, Cole, Merk, İstanbul, Karabük, Kırşehir, Amedeci, Disa, Mamos'ta yedir hocam dal vera gotarin xoş peşkeş bikin. Dün mevanin mehnezi bu anra bakın. Mamos'ta Sami Hezil yekşi rekherevi bernameyi dilişne arayı ve bir daya. Mamos'ta merhaba cümle. Merhaba. Maksadım mirazı ve çi ez beni bire xistina sempozyum gil li ser navê Mele Mahmud Bazidî û Aleksandr Jaba ku hevkar û hevdemê hevin kar û xebatê gelek girîng kirine ji bo Kurdî tê çi bêje. Belî. Berî her tiştî ez wek endameke lijneya amadekar a avê sempozyumê û wek lêkolerek dixwazim kêfxweşiya xwe bînim ziman ku em mazûwaniya sempozyumekî wiha dikin. Hem Aleksandr Jaba hem Mele Mahmud Bazidî du kesayetin giringin ji bu edebiyata Kurdî û çanda Kurdî û hevkariya wan jî di dîroka edebiyata Kurdî da û hevkariyeke numune ye bi rastî jî û armanca vê sempozyûmê ev e ku ev her du kesayet hevkariya wan têkiliya wan û di dawiyê de jî koleksiyona ku bi vê hevkarî derketî holî em bêtir bidin naskirin û keresteyên nav ve koleksiyonu ben nasin da ku lekoliner ve koler li ser xebatan pekbinin analizan bekin u betir roni be ev xebatin girahmba ku wan neziki 75 sal berin ha behevra meşandın. Salen dawî da bi beşe qedeh xeyên ji ser Kurdî ji ber ku rabûn kar û xebatê wiha li zanîngehan em dibînin ku berfireh dibin. Bi taybet jî ew zanîngehên ku beşê Kurdî lêne, kurdolojî lêne. Ji bo geşkirina Kurdî kar û xebatê wiha çend girîng in mamoste tu çawa? Bêguman girîngiya wan nayê nîqaş kirin. Ji xwe wek we jiyanî ziman piştî ku ew qedexe rabûn û derfetên xebatên bi vî rengî çêbûn bi taybetî jî bi rêya sempozyûm û konferansan em gencîneya çand û zimanê Kurdî a veşartî derdixin holê bi rêya wan xebatan tiştên ku bi salan veşartî mane xebat û lêkolîn li ser nehatine kirin bi rêya sempozyûman ev tişt ronî dibin. Gele gele ki spas mamoste Sami Hezil beguman gencine ki nuhumandi ve şartı heye halaha serhadi hal mezra botan ku ayrı kurdane tene karmendek lazime ku tevri khalwi akhexe awan çiroki ve şartı av berhemen diroki wan gencineyan darxın ru ardey gele ki spas mamoste mi jamoje vikir Leyla Kaplan mamoste zanınge artuk diye evcil gelmene mamoste bera berewe tam avuha be ez avuha verim hene şi avırdat gari tamam bense tu bxir hati. Nav bxir edabın. Hem raj beriye hatun velat ister hadi rojeki barane serna va gotara te bala mı kışan arazdi. Nerina dörfu adetin kurda da ciye jine. Ben nerina mele Mahmud'e bazidi. Alimeki kurd. Dirok nasıl ki, embejin folklor nasıl ki, kurdolog ekibek Mele Mahmud Bazidî jina kurd çava pe nasıl ki diye.
چی باس کردی؟ خرابی باس کردی؟ بله، از اول خیرات نوادیدم و گله که خوشم که سمپوزیومی که وادا جهده گرم. نه، ملیه محمود بیازدی gelek aliyam em dikarın binirxinin alek wi jwek jivakdas em dikarın peynase bikin ku de portuka khoya adat u rusumatname ekradiye de bahsa urf adatin kurbancan kiriye u duna vandaji bahsa jinin koçer yi kurmanç bahsa van kiriye bet jinin koçer beli bit çava peynase kiriye yani büyü evayı yani em dikarın bijin ku bitçaveki gelerili jinin eriye Tene Ali Yüni baş, yani jine baş ne? Yani be her avayı ve jine nırhan diye. Ali Yüni baş, vek emmi jinnna, Ali merhameti ve kemali ve idraki ve jinan liseri meran ditiye. Jinan vek jinin Avrupa'yı serbest, ba vek rahat dikarın ligel biyaniyan, bahıvın, rabın, rüyünün, ligel meren biyani. Çünkü meren van juan bavere, bibi haber, dikarım bir avekir hat tebigerin ali demeji ama habının taybetmendiğin civaka kurdan yeku belki iruji de domun disa bıçağıcı beri sat binci belki dizeki dusa sal berici beheman avayı bazdi nivisa diye duan deji mesela embejin jibo berdeliya jine embejin jibo nezirkirna jine jibo nexweşeki yanji jibo xuyne bahayi xuyne dayina jine yanji embejin de lestika meranya satrancida jine wek peşkeşkirna jine evji aliyin neyine yuyun civa ki bu jinan hatına ditin mıhabın portukida derbastı bin yani baya zidi avaya ki gelen peri jina kurt ya koçer zedetir ligori taybetmen diyi dine peşberime yani Gelek ispas az bu meraklı ben de gotara deme burası hürgüleyen gelek ki balkeşene Leyla Kaplan o disamamızda Sami Hesel her yan bir rengi meyvan hekimin edin gelek ki heşahaya Halit Sadini Fır kurt ezberi kerem bükün Jumi kurdiyata ya şirin ahuhaj Beyden hem sempozyumek ki pergirin Bele Tüci heşahaya ki bir ahi Mela Mahmud Bazidi ve Alexander Jaba. Çıkırını, pırkırt. Alexander Jaba o... Jaba yan Jaba ez, ben yazmayayım Jaba. Jaba şeyt bitin o Jaba şeyt bir. Alexander Jaba Mela Mahmud Beyazidi hızine ya Kürdi berhev kirine o parastine. Ev bu belatin pişti yuvanı ser Kürdan da hatine. Eğer ev bu belata yani evan ev hazine ne beşartı ba iru kemel nesce bahsa gelek diştin kurdi bikin. Mesela tavarihi, şerefnameyi, kitibi, deskatin cüda cüdem memuzini, yedmelay ciziri falan beybanız. Ben hindi em devlet seri vatikahın bahsa betişti bikin. Gerek gerek iyi spas. Lehendir gotardın peşkeş kırınç. Ber bir emdenge hoşi nıvızdıgırın. Ez vici beyim. Hem ji Roşilat, hem ji Herêma Kurdistanê jî akademisyen hene li vir yê gotarên xwe pêşkêş bikin. Yek îroj yê beşeşvan jî yê sibeh gotarên xwe pêşkêş bikin. Sempozyumekî gelekî girîng e. Piştî ev sempozyum bi dawî bû hemû ew 37 gotar û axaftinên ku di vir de hatine kirin, weke pirtûk jî tên çapkirin serkêşiya vî bernameya ji aliyê Enstîtuya Zimanê Zindî ya Zanîngeha 100. Yîl ya Wanê ve tê lidarxistin lê Şanxaneya Peywençî veke sponsor û hevkarê vî bernameyê ne gelek gelek hece tiştê pir xweş tên axaftin bi rastî ez jî weke temaşekirina fîlmekî sînemayî bi kelecan gotara pêşkêş dikim Süreya. Bele gelek spas ji bo te Abdüselam bi hêviya ku çalakîn bi vî rengî zêdetir bin gelek spas ji bo te jî û mêvanê te.